Gelê birayê min e misilman e qîmet û bi delal, Xweda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Rebbê Alemê Ezze ve Celle di destpêkirinê her sohbetê xwe de ez vê duayê dikim, wan jî ji vê duayê re bêne amîn. Belkî di vê saetê mibarek de Xweda Ezze ve Celle vê duayê min qebûl bike. Ya Rabbî çito te em li vê camiya mibarek hanîne arekê, me û maliyê me û mal û meriyê me û ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tev li cennetê wûne arekê. Ya Rabbî deriyê cennetê li rûyê me veke. Ya Rabbî kêfê me bi cennetê xweş bike. Ya Rabbî kêfê me bi Fîrdewsê xweş bike. Ya Rabbî kêfê me bi ava Kewserê xweş bike. Ya Rabbî kêfê me bi rûyê xwe yê mibarek, rûyetullah, bi wechê xwe û wechê pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selatu we selam xweş bike. Min ji we re ayeteke Xuda Ezze we Celle xwend li ser wê ayetê înşallah ez ê çend kelîma qasî zimanê min vegerandî bi we re pare vekim. Ayetê min xwendî di sûreyê Zariyat de derbas bûye ayeta pênce û şeşayê Sûreyê Zariyat ayeta pênce û şeşa. Xuda Ezze we Celle di wê ayetê pîroz û mibarek de dibêje ku, Est'eûzû billah, Leqed xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn, Min cin û însan çêkirin, şandine ser rûyê dinyê semedê ku ji min re taetê bikin, ji bo ku ji min re îbadetê bikin. Xweda Ezze ve Celle hem însan çêkirin hem cin çêkirin. Ku çito benî Adem çêkir şande ser rûyê dinyê, eynî nola însan a Xweda Ezze ve Celle xwedanê quwet û qudretê ye. Cin jî çêkirin şandine ser rûyê dinyê, hem însan hem cin ketine nava îmtihanekê li ser rûyê dinyê. Pêxemberê heya pêxemberê me hatinî ji însana re dihatin, ji gundekî re dihatin, ji welatekî re dihatin, ama pêxemberê dawiyê Xweda Ezze ve Celle 124,000 pêxember şandin, bi rîwayeteke din 224,000 pêxember di wê hatine şandine. Ji wa 124,000 ya jî 224,000 pêxembera pêxemberê dawiyê Xatemen Nebiyîn ew pêxemberê ku em jê re bûnê ummet, bi wê jî em serbilind in, serfiraz in, em ji wî re bûne ummet, şerefa tewre mezin vay. Ew pêxembera Xatemen Nebiyîn e, pêxemberê dawî ye û ew pêxemberê dawî ye Resûle Seqaleyn e. Yanî hem Resûlê însanay hem Resûlê cinnay. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem ji însana re bû pêxember hem ji cinna re. Yanî li ser rûyê dinyê ku em çito ketine îmtihanekê ye, eynî nola me cin jî ketine îmtihanê ye. Ku çito em îmanê bi Rebbê alemê tînin, pêxemberê wî Muhammed Mustafa tînin, hinekê cinnê misilman jî îmanê bi Rebbê alemê û bi pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tînin. Xweda Ezze ve Celle em û cin semedê qulixê, semedê îbadetê, semedê ku em di riyê Xwedê de bimeşin, semedê îmtihanekê em şandine ser rûyê vê dinyê. Al me ketî vê îmtihanê Xwedê bi rûyekê spî em çito qazemîş bikin. Ku em îmtihanê Xwedê kanûn qazemîş bikin se li bin rûyê dinyê yanî li axîretê huzûra Rebbê alemê em dikê kêf xweş bûne. Ama ne em hatine ser rûyê dinyê semedê îmtihanekê. Heger em vê îmtihanê bîr bi vê îmtihanê bîr bikin, di vê îmtihanê de derewa bikin, di vê îmtihanê de sextekariyê bikin, haşa nolê ku Xweda Ezze ve Celle semede îmtihanekê em neşandine ser rûyê dunyê, em werga hereket bikin se em ê xeyb bikine. Yanî wezîfayê me yê eslî ji Xwedê re îbadet e. Ha Xweda Ezze ve Celle nabêje îç karê xwe biterikîne, piştê xwe bide dunyê, sirf semede axîretê bişuxile. Na! Çito tu semede dunyê dişuxilîye semede axîretê jî bişuxile ku tu axîretê jî qazemîş bikî înşellah. Bifikirin mesele ez bêjim ez hema li ser vê nefsê xwe bêjim em bêjin diyanetê xocek şande gundê we. Xoce hatiye gundê we wezîfa xoceyê eslî çi ye ya jî ser mielimekî bifikirin ya ser şivanekî bifikirin yanî mîsalekê bidin. Ez ser nefsê xwe bêjim, Xoceyê hatiye gundê wê, Diyanetê şandiye, miftî ser serê wî kiriye amîre, gotiye tu dikê herî filan gundî, tu dikê pênc wexta ji wan misilmana re azana Muhemmedî bixûnî, ê hatinî nimê dikê ji wan re nimê bikî, zariyê wan xandin bidî, cenazê wan rakî, mewlûdê wan bixûnî, yanî li wê derê ku çi wezîfeyê dînî heye se tu jê mesûl î, tu dikê wa wecîbê wayê wecîbê wan ê dînî bi ci bînî ye. Xoce semede vê wezîfê hatiye gunde. Ez ser nefsê xwe bêjim, ez hatim, wezîfa min e eslî vay. Ez semede vê perekî disînim, ez semede wê vezîfê ez hatim. Ama min çi kir? Min rawû îş karê xwe gî ji bîr kir, ji xwe re di hewşê de min hinekî bostanî xwe çand, hinek fireng, hinek beecan, hinek îsot. Min rawû di mangê xwe jî kirîn, min dest bi ticaretê kir, min dest bi alvêrê kir, min dest îşte bi bostanan kir, bi dara kir, bi fistiqa kir. Eynî nolê gundiya min jî parçek erdî xwe kirî, min jî deh darê xwe yê fistiqê lê çandin. Îş karê xwe terikan, camiya xwe terikan, azana xwe terikan. Ez jî ketime îşte wah wa îşê din. Yanî ez jî çûme nav erdê fistiqa, ez jî çûme yaylaxê îşte heywan pazarî rî cumartesî. Min jî destê xwe dirêje canmêra kir, min jî heywan kirîn, heywan firotin. Ha vana ne heram in ama got tu wezîfeyê xwe yê eslî îhmal bikî se. Yanî tu semede wezîfekê hatî vê derê. Ser nefsê min bêjin bira her kes rakê ser nefsê xwe. Va di her alanê de geçerlî ye. Wezîfa te yê eslî ku çi ye se tu wezîfeyê xwe deynê hêlekî tu bê ku ez wê wezîfeyê dikime. Wextê ku min va karana gî kirin, wextê min camî îhmal kir, min azan nexwend, min nimê ne kirin neda, yanî min li camiyê nenêrî û ez çûme gundekî, ji min pirsikine îşte tu çi wezîfê dikiye? Yaw îşte ez mellek im, ez xocek im. Ê bi min bikenine, yaw tu ticaretê dikiye, te hace camiyê tune, tu çi to melleyê bêjin? Na, tu ne xoce yî. Em bi serî te son naxwin, tu ne xoce yî, tu me ne melle yî. Miftî hate teftîşê pirsikiye, yaw tîl kê derê? Hîro hefteke qapî vê camiyê natiye vekirine, misilman natine, zari natine xwendine, yanî viqasa sixinti heyê, cami di gemarê de, di kulikê de mayê, te hace însana tune, li gund cenaze hey, hîn xocegî din tê wî cenazeyî radike, tîl kê derê? Ya îşte qusûrê min menêre, îşte li bêxçe bostanê min hey, ya îşte deh-danzdeh heywanê min hene, ez lê dinêrim, ez î meşxûl im. Ya temam de wezîfayê te yê eslî ne ew e ku wê tu ji xwe re kanî hobî olaraq bikî, ama wezîfa te yê eslî va camiyayê, te rawiyê wezîfa xwe yê eslî bîr kiriye, tu şobe wezîfa diketiye. Pekî ê min ji gore wê çekin çe nekine? Ê çekine. Keseke ji min re bê xoce, kes navê xoce. Îşte va jî mîsalek e. Xweda Ezze we Celle wezîfeke eslî dayê wey. Wezîfa wey eslî hûn dikê ji Xwedê re ebdlixiyê bikin, qullixiyê bikin. Xweda Ezze we Celle em tevgî semedê ku ji axîretê re bişixulin, ji bo ku em rizayê Rebbê Alemê qazemîş bikin, em şandine ser rûyê dinyê. Eynî ku çito li bêxçe sê çar mit fireng, be'can îso çandin hobiyeke se li ser rûyê dinyê jî tiye bişixulî. Ku tu wezîfeyê xwe yê eslî bîr bikî, qullixiyê bîr bikî, Îslamê bîr bikî, tu şope dinyê kevî bes berê xwe bidî dinyê, her tiştî xwe, zemanê xwe, wextê xwe, quwetê xwe, aqilî xwe, fikrê xwe, tu semede dinyê qulemîş bikî, axîretê bîr bikî se. Ma kes te ra kanê bêjê tu misilman î? Heyatê te de ne nimê heye, ne roje heye, ne avdas heye, ne hec heye, ne zikat heye, ne feqîrek heye, ne ehlaq heye. Tiştekî misilmanlixiyê di heyatê te de tune. Tu ji xwe ra normal însanek î. Em dikê çito ji te ra bên tu misilman î? Eynî nola mîsala xoce wezîfê xwe nakiye tu dikê bêyî xoce. Ê tu nikanî bêjî ku misilmanek jî wezîfê xwe yê eslî neynê şûnê se Em ji wî ra nikan bên tu misilman î. Dikê bi çi tu bûyî misilman e? Tu bi îbadetê misilman î, bi îmtihanê tu misilman î. Ama te îmtihana Xwedê ji bîr kir, te pişta xwe da Quran û sunnetê, te îbadet û teat û nimê û rojî û zikat te ji heyata xwe gî derxist, îşaretê Îslamê li ser rûyê te tune, di heyatê te de qanûn û quralê Rebbê alemê tune. Got tu dikî kurekî xwe bizewicînî ya tu dikî xwe bizewicînî tu bane xocekî dikî ya jî miriyekî te heye tu bane xocekî dikî. Yanî bi mirinê de bi zewacê de Îslam tê bîrê te. Li ser mêrzel Îslam tê bîrê te û li ser nekihê yanî di bin gelenlix de tu zavayî ya jî tu bûkî li wê derê Îslam tê bîrê te. Wekî din Îslam di heyatê te de tune. Tu dikî alvêrekî bikî ye Îslam di heyatê te de tune. Tu dikî îşekî bikî, Xwedê qarişe vê îşî te nawê ye. Tu dikî herî ber qapiyê banqê, qirîdê kaşkî, Îslam di vê qirîdê te de tune. Yanî tu çi hereketê dike, çi karî dike, Îslam qarişe te nawê ye. Sirê tê mirinê û sirê tê zewacê, tu Îslamê datînî ser serê xwe. Yanî misilmanekî wezîfeyê xwe yê eslî bîr bikê se, Xwedê bîr bikê se, pêxember bîr bikê se. Yanî tu ji Xwedê re qûl î ey misilman ku tu qûllixiyê xwe bîr bikî se, wê çaxê Xweda Ezze we Celle ê te ji gorewê çekê. Xweda Ezze we Celle ê te ji îmanê bêpar bikê, te ji misilmanlixiyê çekê û ji te re nawêjê tu misilman î. Semeda wê jî em berê li wezîfeyê xwe yê eslî xudanlixiyê bikin, wezîfeyê xwe yê eslî em li ser serê xwe re bîrin û Xuda Ezze we Celle me tehdît dikiye. Dibêje ku win wezîfeyê xwe yê eslî neynine şûnê, min tu semeda qûlixê şandî ser rûyê dinyê. Got tu qûlixê îhmal bikî se, têkî bin nigî xwe se, tu tim dinyê pêş de wûnî, were semeda dinyê bî. Semedê gelecekê xwe bişuxulî, semedê du par îşte fistiqê xwe bisînî bişuxulî, semedê du qurş malê dunyê tu bişuxulî, tu Xwedê û pêxemberê Xwedê ji bîr bikî se, Xweda Ezze we Celle jî dibêje ku ey qûlê min, te ez bîr kirim, te îmtihana xwe ji bîr kir, wê çaxê ezaben şedîd, ezabekî elîm, ezabekî şedîd, yanî arê cehennemê hêviya te ye. Ve men yetewelle yu'ezzibhu ezaben elîma. Ew kesê di riyê Xwedê û pêxemberê Xwedê de nemeşin, arê cehennemê li hêviyê wan e. Xweda Ezze we Celle te tehdît dike ey misilman. Ê te bi arî cehennemê tehdît dikey, ê tu çê kirî, Rebbê Alemê Ezze we Celle ye. Xwedanê quwet û qudretê, Xwedanê her tiştî Xweda Ezze we Celle te bi cehennemê tehdît dike, te bi arî cehennemê tehdît dike. Ama li cem misilmana Tehdîtê Xwedê jî pera nakiye. Xweda Ezze we Celle bi ayetê Quranê te tehdît dikiye. Ama tehdîtê Xwedê li ser nefsê te pera nakiye. Malesef tehdîtê jî tiştekî xwe yê wanî heye. Xweda Ezze we Celle em kirine îmtihanê, semede wê jî me tehdît dikiye. Bifikirin mersela aniha qapiyê camiyê vewû, şexsek kete hundir, di desta kalaşnîkofek heye, di desta dawançeke çardexar heye. Hat li vê derê sekinî dawança xwe yê veşartiye. Me tehdît dike, divê filan kes ez ê te wanî bikim, filan kes ez ê te wanî bikim. Em ê çi bikin? Em jî rawne ser nigayê her yekê du sîleyê xwe lêxin bi sîla wî bikujine. Ne werge, tehdît wanî ye, ama ku şorê nekê, tehdît nekê, hema wê dawançê ji ber xwe kaş kê, teq, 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 teq li vê derê pênc peya, deh peya deynê erdê cami di xûnê de bimînê. Em kes diwêrin di xwe de bilivin, em ê bên ku em teslîme te bûn, tu çito bixwazî em ê werga bikine. Em teslîme te diwine. Xweda Ezze we Celle jî tehdît dike. Cezayî tehdîtê niha nadê te. Dibêje ku ez te tehdît dikime. Heger tu tehdîtê min neyrîse, Binêre heya zemanekî ez wextekê didime te û wê çaxê ez ê paş isî te re bîrim te kaş kim, serê dev û lêva te bişînime cehennemê ye û li serê nefsê misilmana tehdîtê Xwedê pera nakiye. Xweda Ezze we Celle te tehdît dikiye, tu singî xwe didî tehdîtê Rebbê alemê ye, wê tehdîtê tu li serê serê xwe re çedikiye. Binêrin ayeta Quranê ye. Kîjan ayeta nê bîrê min ez wera bi kurmancî bêjim, divê ehlê cehennemê ku ketine cehennemê, ewana di cehennemê de dişewitine. Hesabê tê diyîne qebîle qebîle însan têne cehennemê ye. Divê cemaateke grûbek hate cehennemê. Ehlê cehennemê ji wan pirs dikine, Win semede çi hatine cehennemê? Ew emelê we yê winşandinî cehennemê çi wû? Ewana jî dibêjin ku Li ser rûyê dinyê me nimê nedikir. Em ne ji ehlê nimê wûn. Semede wê em hatine cehennemê. Ê meraq dikin bira hema piştê xutbê werin em jê re ayetê derxin, ayet eynî wanî derbas diwê. Me nimê nekir, semede wê em hatine cehennemê. Xweda Ezze we Celle te bi tehdît dikiye. Tu nimê nekî se te bi arî cehennemê tehdît dikiye. Tu rojê nerî te bi arî cehennemê tehdît dikiye. Tu ehlaqî xwe çê nekî se ma tim gî nimê ye, rojî ye, zikat e, hec e. Vana jî ferz in, ferzê dînê îslamê ne. Ama efrazek heye, efraz yanî ferzeke ser ferza, ferzeke ji ferza mesir heye. Ew jî ehlaq e, ehlaq û temelê ehlîq ne dîn e. Temelê ehlîq wîjdan e û fitrat e. Yanî aqilî me ra, yaratilişê me ra, fitratê me ra û û wîjdanê me ra meriya dikê xwediyê ehlaqekî rind. Em pir cara diwinin ê çûnê Ewropê darin tên Almanya, Fransa, Îtalya ku vedigerin tên di wê me li wê derê diyarê kufrê me hineke kafir dîn xeyrî muslîm dîn ama me bi wan va nihêrî ehlaqê xwe hinek ji ehlaqê misilmana çêtir in em çito misilman in. Nola min gotî. Temelê ehlêq bes ne dîn e. Temelê ehlêq bes ne îslam e. Ha îslam ehlêq mukemmel dike. Îslam wî ehlaqî şebaw hîn şebaw dike. Nolê ku te xaniyek lêkiriye tu qateke xanî xay di didî ser, siwax dikî, boyax dikî hîn şebaw diwê. Li ortê ehlaqekî şebaw hey, Îslam wî ehlaqî hîn şebaw dike. Yanî temelê ehlêq bes ne dîn e, wîjdan û fitrat e. Semede wê jî pireke kafirê ji misilmana ehlaqlitir hene. Ehlaq jî ferzeke ser ferzayê. Ku ehlaqî te û emelê te hevdi tesdîq nekêse, nimiyê te û ehlaqî te hevdi tesdîq nekêse, wê gavê dêmekî kêmayî û qusûreke pire mezin hey, gerek tu wê nimiyê xwe pêş çavî xwe re derwas bikî, yoxsa ew nimiya jî dikê te bi wê cehennemê ye. Xweda Ezze ve Celle her însan semede wezîfeke eslî şande ser rûyê dinyê û wextê ku em tev hatine ser rûyê dinyê, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke xwe de dibêje, Kullu mewlûdin ala fitretil îslam, her zar li ser fitratê îslamê, li ser ehlaqê îslamê, li ser dînê îslamê tê ser rûyê dinyê, semeda wê jî alimê me yê fiqhê dibêjin, zar ku zariyê kê di wê bira bû. Dixwazî bira zarê Yehûdiya wê, dixwazî bira ê Yêzîda wê, dixwazî bira yê Xirîstiyana wê, dixwazî bira yê Misilmana wê. Ew zariya heya ku aqil balix di wê ku di wê dewrê de bimrêse, heya panzdeh heya hejda ku wê çaxê bimrêse, ew zariya ehlê cennetê ye. Her însan li ser Îslamê tê ser rûyê dinyê. Xweda Ezze we Celle toximê Îslamê kiriye dilê her însanî ye. Hinek însan ku xort diwin, wî toximî av didin, ew toxima mezin diwê, kes diwê, ew toxima meywe didê, Ew toxima toximê Îslamê ye, ew însana bi wî toximî diwê mu'mîn. Hinek însan jî ku xort diwin, wî toximî iş dikin, lê nanêrin, ew toxima tîbûna ra ziha diwê iş diwê û ew însana ji rê derdikevê, ya diwê Yehûdî, ya diwê Xirîstiyan, ya diwê dînsiz. Ê elhemdulîllah, şikur ji Rebbê alemê ra, ew toximê îmanê li welatî me kete erdê. Ew toximê îmanê di dilê bav û diyê me de hebû û kete dilê me jî. Wextê ku em mezin bûn li derê dorê xwe me misilman dîn, me mu'mîn dîn û elhamdulîllah heya vî yaşî em jî misilman in. Xweda Ezze ve Celle me ji îstîqametê şaş neke înşellah. Îstîqameta dînê Îslamê me dernexe înşellah. Xweda Ezze ve Celle nasîbê me giya ke înşellah em qîmetê wî toximî Îslamê zaniwin, wî toximî av din, lê binêrin, bûdem bikin, înşellah em meywe jê bisînin û meywê tewrî xweş, meywê cennetê ye. Xweda Ezze ve Celle kêfê me giya bi wê meywê xweş bike, meywa cennetê bi me tehmkirin bide înşellah. Wa eqûlî qewlî haza we es'elullahe lî we lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim.